Twêjerê siyasî û rêveberê Programa Vekolîna Leşkerî û Emnî li Peymangeha Washington bo Siyaseta Rojhilata Navîn di şiroveyekê de ragihand ku di sala 2019 an de çaverêya destpêkirina şerê mezin li Rojhilata Navîn tê kirin. Michael Eisenstadt, rêveberê Programa Vekolîna Leşkerî û Emnî li Peymangeha Washington bo Siyaseta Rojhilata Navîn bi alîkariya Nedav Bin Hur, efserê pilebilindê Artêşa Berevaniya Îsraîlî nivîsiye ku li Rojhilata Navîn pêşbînî tê kirin ku şerekî mezin navbera Îsraîl û Hizbullaha Lubnanî de wê were encamdan. Her wiha Eisenstadt got ku Îsraîl û Hizbullaha Lubnanî wê du aliyên sereke yê şer bin û çendîn mîlîsiyatên Şîa mezheb û rejîma Esed wê tevlî wî şerî bibin û şerê derbasî navçeyên derdora Lubnanê û Îsraîlê jî bibe. Şirovekarê siyasî dibêje ku ev pêşbînî hatine kirin piştî piştgirêdanê bi alozên dawiyên navçeyê bi taybetî şerê ser sînorê Îsraîl. Tekez kir ku eger heye şerê navbera Îsraîl û Îran de li nava xaka Sûriyê rû bide. Êdiniştat û Bin Hûrê dibêjin, metirsiya Îsraîlê ji du tiştên sereke heye. Yek ji wan Hizbullah dixwaze çekên pêşketî bi alîkariya Îranê li ser xaka Sûriye û Libnanê dirûst bike ku ew çek karin jêrxaneya Îsraîlê birûxînin û ya duê ew e ku Îran dixwaze Sûriyê bike bingeha encamdana êrîşan bo ser Îsraîlê. Twêjerê siyasî û fermandarê leşkerî yê Îsraîlî tekez kirin ku Îsraîl hewla parastina xwe dide ji encamdana şer, lê di heman demê de Îsraîl qebûl nake ku metirsî li ser dirûst bibe.